Serokê Tirkiyeyê dibêje ku piştî bi dawî hatina hilbijartinên xwecihî li Tirkiyê ew ê krîza Sûriyê çareser bikin. Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyê di berdewamiya bengeşeya hilbijartinan de ragihand ku Tirkiye rejdel ser encamdana êrîşan eger metirsîl ser sînorê Tirkiye durust bibe. Ew jî dema ku di kongreyê bengeşeya hilbijartinan de gotarek pêşkêş kir. Ajansa Anadoliya Tirkiyê li ser zarê Erdogan got ku piştî bi dawî hatina hilbijartinan Tirkiye wê li ser mêzê diriya danûstandinan de di qunaxa yekem de çareseriya dosyeya krîza Sûriyê bike. Eger derfeta çareyê hebe wiyan jî bêguman Tirkiye wê li ser erdê bi awayekî meydanî krîza Sûriyê çareser bike. Erdogan her wiha serbar kir ku wan biryara bi dawîkirina terora aborî hevdemî dana biryara ji navbirina terora leşkerî daye. Beryan hajî ji demeke dirêj ve Erdogan û berpirsên pilebilindiyên Tirkiye ragihandine ku ew ê êrişî rojhilatî Feratê bikin, PKK û PD li wê navçeyê qebûl nakin û dê wan ji nav bibin. Devera aramiya pêşbînîkirî jî divê bi serpirstiya Tirkiye be ji Amerîka xwestiye dosyeya Kurdan li Kurdistana Sûriyê û çekdarên naborî ji hev cuda bike. Ew ne li dijî Kurdan e. Lê PKK û PD ku Erdogan wan bê terorîstan pesend dike bi tişê weyî qebûl nake. Roja yekşemê sîvyekê meha Adarê zêdetir ji 5.7 milyon welatiyên Tirkiyê dê berê xwe bidin sindoqên hilbijartinên xwecihî diriya 194 û 309 sindoqên hilbijartinan de wek yekemîn hilbijartinên piştî biryara sîstema serokatiyê li Tirkiyê dê were encam dan.